ji xêzaneka heft kesî tenê jinek rizgar dibî di derya îceda. Gundê deştmirê ser bi qeza zaxû ve. Ji vî gundî xêzanek heft kesî qesta Tirkiya dikin û ji wêrê birêya qaçax di derya îceda dixwazin qesta Ewropa bikin. Lê belema wan di derya îceda bin av dibît û ji hejmara 35 kesan tenê jinek rizgar dibît bi navê Muhabat İsmail û ew jin 28 dem ji mêran dimînî di avê da ta ku tîmên deryayê gihiştînê. Hevridana yani qismetê me hosabiye. Xwedê Teala bu me hosa hes kiriye. Me hêvîş vî xelkî he, vî gencî he. Hêdî berê xwe nedine vê avê, vê karesatê bi serê çi kes dîne neêtin. Heve bi serê me hat elhemdullah û şikir em şikirdarin bo Xwedê. Şeşa xêzana me giyanê xwe ji dezaya. Ektinê maya saxış vê rîdan. Me hesep ew dîtê wana me ev rûkeş telefona wan kirî gel wa axivtî. Vê siharê de çin berê xwe ne laşê wa heta duwa wê dîtîn wekî dî yê dî nedîtine çar nediyarin. Heta vê gavê her çarê mayın me çû xeber jê nînin. Me nevê çi karesadê dî bi serê xelkê Kurdistanê bêtin. Evên mirîn jî pismamên min in. Êkî şwana sax ew ji hevjînayî ye. Me nevê çi karesadê dî sal Kurdistanê çêbet em pê daxbar bibin. Ev gundê deştmirê ye, ev mala êk şwê malê ye ya ku şeş ji xêzana wan di îceda hatîne xendiqandin. Nûke jî çavareyê hindê dikin ku hikûmeta herêmê û dîsan xêrxwaz harîkar bin ji bo wê yekê ku tinê laşên kes û karên wan bigihine defan û bi rengekê spehî teslîmê axê bikin. Selam balayî dengê Emerîka, gundê Deştmirê.